Şideta ku li ser jinê tê meşandin, rûmeta jin dixwaze bi erdê bide, dixwaze jin pêş nekeve, dixwaze ew cewherê jin sergirtî bihêle, cewherê jin dernekeve pêşê, bi hêz nebe, quwet neme, jin nebe xwedî nasnama xwe, xwedî îrada xwe. Em dixwazî balê bikişînî ser vê. Di şexsê heval Serre de heman demê de dema em vegerê dîsa eynî salvegera heman nêzîkî salvegera heval Serre 2015 de dîsa li Silopiya her sê jinên miletwekîlî yê ku nûnerên gel heval Sêvê, heval Pakîzer, heval Fatma nûnerên gel yê li Silopiya li Cizîrê hatin qetilkirin. Eynî eynî hişmendiyê, eynî dîktatoriyê dîsa li Rojavayê Kurdistanê heval Hevrîn Xelef nûnerekî şiyê Partiya Pêşeroja Sûriyevî dîsa milane bi lingê dîktatorên ku îro hêza qirêj hem di pişta xwe de DAIŞê û hereket dike bi zîhniyeta dîktator Erdogan û wê wê zîhniyeta qirêj li Rojavayê Kurdistanê dîsa jinê hedef digire. Her wisa roja îro em dibînîn ku li her derî yûnelim ser jinê. Îro ku em dibînîn jinên pêşeng, jinên ku xwedî îrade, jinên ku rastî li berhemberî vê zîhniyeta qirêj, li berhemberî vê hêza ku ser dixwaze ser dinyayê xwe wehma xwe çêke, civakê kole bike, civakê bitefsîne, civakê bê îrade bike, ew zîhniyet dîsa bûye bira dibîne herê li berhemberî wê mücadele dike, berxwedanê dike, serî natewîne û serê xwe bilind dike, hêza jin e. Şiddeta herî mezin ser îrada me, ser îrada jin bû ya ku îro xwestî jinê vegerînî cewherê wê jin bibe xwedî nasnama xwe, xwedî hebûna xwe, xwedî rastiya xwe Rêber Apo ye. Hevaltiya rast û dirust yê ku kirî Rêber Apo.